Dema xweş be bînerên hêja îro 28 Kanon 2022 ji rojan roja çarşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê rodane me careke din hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja ya diyar ew e ku beriya ku sala 2022 bi dawî bibe wê aloziya li nava parzemîna Ewropayê hîna zêdetir bibe. Her du welatên cîran Sirbistan û Kosowa careke din hatine pêşberî hev. Di demeke ku Sirbistan leşkerên xwe xistiye alarmê de vê carê Kosovayê deriyê sinorê Merdagar girtiye rewşa di navbera her du welatan de aloz e. Kosovo's government is accusing its neighbor Serbia of trying to destabilize the country as it grapples Li sînor tevgereke zêde heye. Li aliyekî leşkerketina alarmê, li aliyê din jî rêveberiya welatan peyamên rewşê metirsîdar dikin, didin. Ev der sînorên navbera Kosova û Sirbîstanê ye. Di nava mehên dawiyê de aloziya salan ya navbera her du welatan careke din gur bûye. Beriya sal bi dawî bibe, nîşaneyên şerekî di navbera aliyan de xuya dike. Kosovayê ragihand ku ji ber astengkirina xwepêşanderên Sirbî deriyê sînor ê Mirdêr hatiye girtin. Ev deriyê herî mezin ê Sirbistanê ye. Çalageran diyar kirin ku ji bo piştgiriyê bidin Sirbên li Kosovayê deriyê sînor ê Sirbistanê girtine. Lê belê biryara rêveberiya Kosovayê piştî çend demjimêran ji daxuyaniyên metirsîdar yên Sirbistanê hat. Radi, kao što vidim da Evropska unija radi i to će biti mera koju će narod sa oduševljenjem da pozdravi. Ja znam. Doh 27 ê Kanûnê Serokê Sirbistanê Aleksandar Foçiç Ferman da artêş û polîs ku amade bin. Li gor medyaya Sirbistanê hat ragihandin komek ji 20 kesan ji gundê Korşomêlja yê girêdayî Mirdêr bi kamyon û traktoran barîkat daniye. Piştî vê yekê hatin û çûn rawestiya. Nêzîkî 50,000 Sirbên ku li bakurê Kosovayê dijîn qebûl nakin ku hikûmeta Prîstina an jî statuya serbixwe ya Kosovayê wekî welatek cuda ji Sirbistanê nas bikin. Di rûpela Facebookê ya Wezareta Karên Derve ya Kosovayê de hat destnîşankirin ku Murdêr girtiye û ji welatiyan re hişyarî hat dayîn. Biryar nîva şevê ket meriyetê. Lê ji ber ku sînor ji hêla çalakvanên li aliyê Sirbî ve hat girtin ji xwe nedihat bikaranîn. Xala ketina Mirdêr ji veguhestina wek rê ji Kosovayê re xala herî girîng e. Xetariyên hesinî yên navnetewî yên welêt jî di vê xalê re derbas dibin. Di vê navberê de hikûmeta Kosovayê ji bo nirxandina rewşa aloz a Sirbistanê civînek li dar xist. Her çiqasî Kosovayê 2008an serxwebûna xwe ragihandibe jî lê Sirbistan her tim wê weke perçeyekî xaka welat dibîne. Di nava sala 2022an de bi dawîbûna şerê li Ukraynayê êdî ne gengaz xuya dike. Berova ji vê ji bo dijwarbûna şer ji bo sala destpêka ku were ji ango sala nû ya were êdî amadekariyeke mezin tê kirin. Serokkomarê Ukraynayê Zelenskiy got, Ew xwe ji sala bê re amade dikin. Di vê navberê de Netewên Yekbûyî jê ragihand ku ji destpêka şer heta niha nêzî 7000 sivîlan jiyana xwe ji dest dane. Rêveberiya Kiyevê bi dirêjbûna şerê li welat re baweriya xwe ya serketinê diparêze. Piştevaniya ji derve û îsrara parastinê heta niha kariya Moskowê ji daxwazên wê yên li ser xaka welat dûr bihêle. Lê ya diyar sala nû wê bi êrişên dijwar dest pê bike. Piştî îdiayên wê Rûsya destpêka sala 2003an êrişeka nû ya berfireh bide destpêkirin, Ukrayna hêza xwe komî ser hev dike. Готувати Сили оборони і безпеки України до наступного року. Serokkomarê Ukraynayê Volodymyr Zelensky diyar kir ku ew amadekariya artêşê ji bo sala bê didomînin. Zelensky bi peyameke vîdyoyî ya bi şev li ser hesabê xwe yê Telegramê parve kir, xîtabî gel kir û li ser şerê dewam ê li dijî Rûsyayê nirxandin kir. Volodymyr Zelensky da xuyakirin ku ew bi nûnerên hêzên parastin û ewlehiyê re civiyan û rewşa dawî ya eniyê gotûbêj kirin. Zelensky diyar kir ku wan li ser amadekariyên artêşê yên sala bê axivîn û wiha got, Em ji bo sala bê amadekariya hêzên parastin û ewlehiyê yên Ukraynayê didomînin. Divê ev sal bibe saleke diyarker. Serokkomarê Ukraynayê bal kişand ser wê yekê ku divê artêşa Ukraynayê ji hemû demsalan re amade be û ev tişt anî ziman, Em dizanin di zivistanê de çi metirsî hene, di biharê de divê em çi bikin û ji ber vê yekê divê tevahiya beşên parastin û ewlehiyê çi bikin. Komîseriya Bilind a Mafê Mirovan a Neteweyên Yekbûyî jî ragihand ku ji destpêka roja êrişan û heta 26ê Kanûnê 6884 sivîlan jiyana xwe ji dest dane. Ji wan 429 zarok in. Di rapora ku ji aliyê komîseriyê ve hatî weşandin de jimara kuştî û birîndarên di şerê bêtirî deh meh in dewam dike de hatin parvekirin. Di raporê de hat ragihandin ku di şer de 2719 mêr, 1832 jin, 429 zarok û 1904 jî mezinên ku zayenda wan nehat tesbîtkirin in. Her wiha 10947 kes jî birîndar bûne. Komîseriyê eşkere kir ku piraniya qurbaniyan ji ber çekên teqemeniyê pêk hatine. Ji bo şerê li Ukraynayê bi dawî bibe û aştî pêk were Rêveberiya Kîevê planek eşkere kiribû. Di planê de deh xalên sereke cihê xwe digirtin lê Kremlînê ragihand ku ew planê red dikin û wê ji çar herêmên bi xaka welat ve hatine girêdan dernekevin. Berdevkê Kremlînê Dmîtrî Peskov îdia kir ku Kîev rastiyên îroyîn yên li ser xaka Moskowayê li ber çavan nagire. Di meha Îlonê de Moskowayê ragandibû ku herêma Luhansk, Donetsk, Xerson û Zeparojya bi referandumekê tevlê Rûsyayê bûne. Di dema ku li Ukraynayê şer diqewime, Rûsya di vê demê de nekarîbû bi temamî van her çar herêman bixe bin kontrola xwe. Wezîrê Karê Derve yê Ukraynayê Dmîtro Kuleba diyar kir ku armanca wan ew e ku di sibata salvegera şerê Ukrayna-Rûsyayê de lûtkeya aştiyê organîze bikin. Lûtka wê bi serkêşiya Neteweyên Yekbûyî pêk were. Serokkomarê Ukraynayê Volodymyr Zelensky dixwaze lûtkeya cîhanî bi beşdariya rêberên cîhanê were lidarxistin. Kiev dixwaze di lûtkeyê de plana aştiyê ya deh xalî ku Zelensky meha Mijdarê ragihandibû nîqaş bikin. Li Îsraîlê bi hatina hikûmeta nû re aloziyê dest pê kir. Hikûmeta rastgir ya bi serkêşiya Netanyahu Şeriaya Rojava weke xaka Îsraîlê dibîne. Hikûmetê parastina wargehên cûyan bo xwe weke xala sereke destnîşan kir. Hikûmeta nû ya Îsraîlê bi hatina ser desthilatdariyê re polîtîkaya xwe ya li welat careke din diyar kir. Hikûmeta rastgir gotê payîn sibe bi serokatiya Binyamîn Netanyahu sûnd bixwe, ragihand ku parastina wargehên cûhiyan yên li Şerîeya Rojava wê di rêza pêşî de cih bigirin. Di nexşeya polîtîkayên hikûmeta nû ya ku ji aliyê partiya Lakid a Netanyahu ve hatiye weşandin de wiha hat gotin, Armanca me ya sereke xaka Îsraîlê mezin bikin û pêş ve bibin. Herêmên Celîl, Negev, Girên Golan û navê Şerîeya Rojava weke xaka Îsraîlê hatin hesibandin. Deverê cûhiyan yên li Şerîeya Rojava ya di bin kontrola Îsraîlê de ji aliyê civaka navnetewî ve neqanûnî tên dîtin. Siyaseta hikûmetên Îsraîlê ya berfirehkirina wargehên cûhiyan li herêma ku navenda Rêveberiya Xweser a Filistînê lê ye, yek ji wan mijaran bû ku pêvajoya aştiyê asteng kir. Metirsî heye ku piştî peymana Netanyahu ya bi partiyên rastgirên tund yên Îsraîlê re wê aloziya li Şerîeya Rojava zêdetir bibe. Netanyahu ji sala 2009an heta 2021an li welat serokwezîr bû. Tevî dozên gendelî û bertîlxwarinên jî Netanyahu di hilbijartina dawî de dengên herî zêde bi dest xist. Netanyahu sûcdarên derbarê wî de jî. weke nêçîra sêrbazan a siyasî bi nav dike. Niha li Efxanistanê jin mehkûmê mal de têne kirin, ji xwendin û kar hatine qutkirin. Rêveberiya Talîbanê bi biryarên xwe yên derbarê jinan de dibe cihê bertekan. Herî dawiyê Konseya Ewlekariyê ya Netewên Yekbûyî jî biryarên li ser jinan hatine dayîn şermezar kir. Konseyê ji Talîbanê xwest ku biryarên xwe careke din paşde bikişîne. Konseya Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî rejîma Talîbanê ya li Efxanistanê şermezar kir. Ev yek piştî zexta Talîbanê ya li ser jinan û xwendinê hat. Rêveberiya Talîbanê xwendina xwendekarên keç ya piştî sala şeşan û jor qedexe kiribû. Di daxuyaniya hevbeşa Konseya Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî de bang li rejîma Talîbanê hat kirin ku beşdariya tam û wekhev a keç û jinan di xwendinê de misoger bike û sînordariyên hatine danîn paşde vekişîne. Di daxuyaniyê de xemgîniya li ser binpêkirina mafên mirovan a li welat hat nîşandan. Neteweyên Yekbûyî bal kişand ser qedexeya Talîban ji bo jinên di saziyên sivîl de kar dikin û hişyarî hat dayîn ku ev rewş wê ji bo projeyên alîkariyên mirovî yên bi lezgînî li welat hewce ne encamên girîng derxe holê. Wezareta Aborî ya Afxanistanê ya di bin kontrola Talîbanê de 24 ê Kanûnê ferman dabû hemû rêxistinên sivîl ên herêmî û biyanî yên li wî welatî ku heta daxuyaniyeke din neçin ser kar. Talîbanê ev ferman wekî nepêkanîna hin jinan li gorî qanûna cilûbergên îslamî binav kiribû. Hefteya borî Talîbanê çûna jinan li zanîngehê qedexe kiribû. Astengiya yekem li pêşiya xwendina xwendekarên keç bi qedexekirina çûna dibistanê ya keçan ji pola şeşan dest pê kir. Bi qedexekirina çûna jinan a zanîngehê re perwerdeya keçan daxist pola şeşan. Li gel ku li ser cil û bergên jinan qedexeyên tund hatin danîn, çûna park û salona werzişê jî hat qedexekirin. And the FAO Food Price Index declined for eight months in a row by around 15. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres qedexeyên ku li ser jin û keçan tên ferzkirin weke binpêkirina mafên mirovan bi nav kir û xwest ku ew ji holê bên rakirin. Li gor danê Neteweyên Yekbûyî li Afxanistanê 38 milyon mirov pêwîstiya wan bi alîkariyê heye. Piştî tebaxa 2021 an Talîbanê desthilatdarî bi dest xist, krîza aborî ya li welêt kûrtir bû. Serhildana ji bo daxwaza azadiyê li Îranê di meha xwe çaran de ye. Êdî merasîmên çilrojiya xwepêşandêrên ji aliyê hêzên Îranê ve hatine kuştin vediguherin xwepêşandanên girseyê. Di demeke ku Rêxistina Mafê Mirovan a Îranê ragihand ku heta niha 478 xwepêşandêr hatine kuştin de ji Îtalya bo Îranê hişyarî hat. Tevî kuştin, darvekirin, girtin û binçavkirinan jî, serhildana Jin, Jiyan, Azadî ya li Rojhilatî Kurdistanê bê navber dewam dike. Duh li bajarê Mahabad, Bokan û Banê yê merasîmê çirojiya gelek xwepêşandêrên ji aliyê dewleta Îranê ve hatine kuştin pêk hatin. Li bajarê Mahabad bi sedan kes di çirojiya Azad Hisênpûr, Mihemed Ehmed Galgeş, Kemal Ehmedpûr de kom bûn. Kesên tevlî merasîma bîranînê bûn bê navber dirûşme gotin. Li bajarê Bokanê merasîma çirojiya Hêwa Can Can yê li heman bajarî di xwepêşandanan de hatibû kuştin pêk hat. Di merasîmê de bê navber dirûşme hatin gotin. Li bajarê Bane xizmên Aso Qadirê ê di heman bajarî di xwepêşandanan de hatibû kuştin, serdana gora wî kirin û ew bi bîr anîn. Doh li bajarê Terwêzê jî merasîma çirojiya Ayel Heqî û Elî Îraq hebû. Merasîm vegeriya xwepêşandanê. Di heman demê de li Tehranê jî merasîma çirojiya Hemîd Reza Ruh hate lidarxistin. Li welatên Ewropayê jî piştgiriya ji bo serhildana li Rojhilatê Kurdistan û Îranê bêna berdewam dike. Zexta hêzên Îranê li nava welatên Ewropa rastî bertekan tê. Herî dawî Wezareta Karê Derve ya Îtalya doh ragihand ku Wezîrê Derve yê welat Antonio Tajani gazî balyozê Îranê li wezaretê kir. Armanca sereke zexta li ser xwepêşandêran bû. Wezaretê diyar kir ku zexta li ser xwepêşandanên ku jin piştgiriya wê dikin nayê pejirandin. Ji ber vê yekê îro balyoz Mihemed Riza Sabûrî ji bo civînê hatiye vexwendin. Tajanî beriya niha rewşa li Îranê weke şermezariyeke ku nayê qebûlkirin bi nav kir û diyar kir ku Romayê ji bo parastina jinan helwesteke tund nîşan daye. Xwepêşandan û serhildana Jin Jiyan Azadî ya ku di 16 Êlûna 2022 an de dest pê kirî hîna jî bê navber dewam dike. Li gorî daneyên dawî yên Rêxistina Mafê Mirovan ya Îranê heta niha 476 kes di xwepêşandanan de ji aliyê hêzên Îranê ve hatine kuştin. Guherîna avhewa di nava sala 2022 de bi awayeke zelal û ber bi çav xwe da hîskirin, zuhabûn, çolbûn, germahî û şewat bi demsala zivistanê re êdî rewşa heyî hîna zêdetir diyar bû. Li Kuwêtê carê yekemîn berf bariya, Kuwêtiyan ji berê xwe da herêma ku berf lê bariya û kêfxweşiya wê derxistin. الدنيا كلها صارت بيضة يا جماعة كلها ثلوج. Belê li aliyeke din parzemîna Bakurê Amerîkayê jî di nava berfê de maye. Êdî sermaya zivistanê Amerîkayê ji hev xistiye heta niha bahoza berfê ya bi bandor bûye sedema mirina bêtirî 65 kesî. Rêveberiya welat ji gel hêvî û rica dike ku ji malên xwe dernekevin. Ev spîbûn parzemîna Amerîka ditirsîne. Bahoza berfê ya Amerîka dayî ber xwe heta niha li pey xwe wêraniyeke mezin hiştiye. Li gelek herêman jiyan daye rawestandin. Li gor nûçeyên di çapemeniya Amerîka de hatine belavkirin, jimara kesên ji ber pêla sermayê jiyana xwe ji dest dane derket 65 an. Ji van tenê 34 kes li eyaleta New Yorkê ne. Li herêmên vê eyaletê rewşeke aloz heye. Rêveberiyên bajar jî ji ber rewşa heyî nav hev ketine. Şaredarê bajarê Buffalo yê eyaleta New Yorkê Byron Brown got, Bahoz ji her tiştê ku bajar di 50 salan de dîtiye xirabtir e. Berpirsê wîlayeta Erie Mark Poloncarz bi bîr xist ku qedexeya ajotinê ji doh ve di meriyetê de ye. Ji ber pir kesan qedexe binpê kirine, parastina netewî hat wezîfedarkirin. Poloncarz got, Ekîb dixebitin ku riyên hatine girtin vekin. Gel guh nada qedexeya ajotinê. Ji ber vê yekê ez nizanim çi bêjim. Ez ji we lava dikim, li malê bimînin. Polîsê Buffalo Joseph Gramaglia diyar kir ku piştî bûyerên talanê yên li bajêr gelek kes hatine binçavkirin. Belê nûçeyên me bi dawî bûn, her şad û bextewar bin.